Ji hêjayê Kerîm Silêman Birîkarê Wezareta Çandiniyê û Çavkaniyên Avê ji Hewlêrê dipirsim. Hêjayê Kerîm tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Diyar e ku ew armanca hey ji bo zêdekirin yan jî berhemên navxwe yên kiştûkaliyên Herêma Kurdistanê ji pêwîstiya navxwe êdî zêde bûne û tijî kiriye û salane bi sedan ton yên berhemên kiştûkalî bo derve dihêne hinartin. Bo ev sal e bi taybetî em bêjîn Wezareta Çandiniyê bi hemahengî digel ANND plane çend berheman ji Herêma Kurdistanê yên kiştûkalî û samanên dî bo derve pinêrît û kîjan welata? Gelek spas bo we. Bi rastî siyaseteke sedased yê cihê xwe de ye û yê serkeftî ye ku kabîna nehê giringîdaneke mezin detin bi kertê kiştûkalî. Ev siyasete ji min were ya bi serkeftî û bi rastî jî ev e siyaseteke ye dirêjxayen e yanî stratîcî ye. Yanî demek divêtin heta ku ev armancêt hatîne danan hemû bêne cîbecîkirin. Belê pa şukir bo Xwedê ev e li demê çar pênc salaye ji emrê kabînê em dibînîn ku berhemê navxwe li her biwarekî de yanî zêdebûneke geleke geleke baş ya bi xwe ve dîtî. Vêca ke em behsê genmî bikeyn, ke em behsê pelewera bikeyn, em behsê fêqî bikeyn, her tiştek li vî welatî bête çandin û cotyarêt me giringiyê pê biden bête çandin, ji min were berhemekî başê jê çêdibitin, dê mînit erkê me wek wizaret, wek hikûmet ew e ku bazar bête peydakirin da ku piştevanî û handan bo cotyarî bête kirin, bitir giringîdanê çandinê biketin. Ji ber vê hindê ev sala plana me ew e ku em di berdewam bîn wekî her sal ku dîsa pitata bêne hinardin bo dervey herêmê, her wesa jî belkî berhemê me yê pelewera vêca mirîşik bin an hêkê dixwarinê bin, belkî zêdeyî zêdeyî pêdawîstiya me ye yanî iktîfa avatî li herêmê ya peyda bûy, belkî em ê digerêyn berdewam jî ev kompanyayê ku di vî biwarî de kar dikin, tu bîn berhemê wan ê tête hinardin bo naverast û xwarê Iraqê û bi rastî daxwaziyeke mezin jî ya ser heyî. Vêca ne bes ev ne bi tinê, belkî no ew kargehê ku elefî berhem tînin, her dîsa li herêmê tu bîne bazareke geleke mezin bo wan peyda bûy ke kuwaletiyeke baş a heyî, dîsa li naverast û xwaroyê Iraqê. Dê mîne biwarê fêqî û hingivînî, hinar û sêv û hingivîn û her berhemekî dî jî li herêmê bête berhem înan, par jî belkî me kar kir da ku hindek sêv bêne rewanekirin bo dewletêt Xelîcî, ev sale jî karê tête kirin da tirî jî li gel sêva bête rewanekirin bo wan welata, babetê hingivînî belkî daxwaziyeke mezin a ser hingivînê herêmê hey û em ê yanî wekî cenabê serokê hikûmetê dibêjitin hewldana me ye berdewam e ku ev e yanî kuwaletiyê re derbas bibin. Yanî ku meselen li dû standarê nêvdewletî bin da ku li bazara wan bête kirin li her welatekî ku bor ra têne rewanekirin. Baş e, wezareta hewa. Ez tiştekî dî giring bêjim. Belê. Belê. Kerem ke. Yanî bi dîtina min ev sala, berhemê ev sala yê cotyara tiştê herî giring bo me û em dîvçonê dikeyn wek wizaret rewşa cotyarî ye. Îsala şukir bo Xwedê em dibînîn cotyarêt me Yanî bila bêjîn yê hestê dikin ku bazar bo hemû berhemê wan ê heyî. Vêca genim bit an her berhemekî meselen niho tamate ye, pitata, xiyar her berhemekî ku di vî werzî de cotyarêt me berhem tînin, mirîşik bin, hêk bin bo re bazarekî başê heyî heke li dervey Kurdistanê û Iraqê bit an li xwar û naverasta Iraqê jî bit. Baş e. Hêjayê Kerîm, di navbera Wezareta Hewa û Konsulxaneya Ferensa li Hewlêrê evrûke konferansekê zanistiyê samanên ajalî birêve çû. Bi çi armancê bû û hîç rêkeftinek di vê derbarê de di navbera Wezareta Hewa. Konsolxaneyên biyanî li Hewlêrê heye ji bo zêdetir pêşdabirina samanên ajalî û kiştûkalî li Herêma Kurdistanê û ya evrûke li ser çi bû? Bel belkî lêktêgehiştina êkê ya di nîveka me de wek wizaret hey li gel welatê derve lêktêgehiştineka hey di nîveka me û welatê Holenda de. Yanî ew lêktêgehiştine ya keftiye di biwarê cîbecîkirinê de û belkî gelek pêngavê di baş jî yê tatîne havêtin di vî biwarî de. Li gel Qunsulxana Fransî belkî eve destpêkek e. Her çende berî demeke me hindek seredanê dikirîn bo Fransa, bo ewan ciyêd ku taybetmend bi berhemînana pelewer û hêka û berhemînana evan bila bêjîn yanî berhemêd êd ajelî vê bes eve destpêkek e li gel Qunsulxana Fransî ku em bigehîne lêktêgehiştina da ku ne bes Kompanyayêd Fransî kar bikin da ku ew berhemê xwe bînne herêmê, em ê li hîviya wê hindê ku em jî lêktêgehiştinek di nîveka me wan da hebit da ku berhemê me jî bête bebazarkirdin li Fransa û li Ewropa bi giştî. Belkî berî demeke peşdariyek hate kirin li London di ewî konferansê IBBC de, Ev ya yê biznizmanêt Iraqî û yêt Kurdistanî li gel biznizmanêt Brîtanî li wê derê belkî hindek dîdar gel hindek şerîkatêt Brîtanî hatine kirin, li gel wan jî hindek lêktêgehiştin peyda bûn yêt destpêkî da ku ew jî bên belkî berê xwe bidene berhemê cotyarêt me li Kurdistanê, çenguşte venaşêrim li bazarêt wan belkî Nerxê ewan meselen xiyara bo nemûne yek xiyar belkî li marketê êt London yanî bihayê wî pawenek e. Êk xiyar êk xiyar. Tu berê xwe bidê eke tu berê xwe bidê pawenek ji dolarekî zêdetir e yanî yanî xiyareke bi 1500 dînarî ye. Ser vê hindê mehan dan ew kompanyayêt wan bên ev bi hezarata tennêt xiyarêt me bibînin ke yê têne berhem înan bi rêyeke zanistî û bi hemû yanî belkî heke meselen ko yanî kuatî yanî kontrola wan ji bête kirin ji layê kîmyawî ve ji layê fîzyawî ve fîzyayî ve belkî lê derçin yanî. Menfeetê van rêkeftinan di navbera Wezareta Çandinî û Çavkaniyên Avê û welatên biyanî û beşdarbûna we di van kor û konferansa de ji bo cûtyaran çi ye li Herêma Kurdistanê? Menfeeta wan ya serekî ew e ku berhemê cotyara bête kirîn. Yanî her cotyarek armanca wî ye serekî ew e wextê meselen genmî diçîne ti divêt genmêyî bête kirîn, bête firotin. Her wesa jî her cotyarek tamata, pitata, xiyara, meselen kêlgehê pelewera hebin, mirîşik hebin, hêk hebin, armanca serekî ya cotyarî ew e ku bazarek hebitin, berhemê wî jê bikiritin. Ji ber vê hindê em wek wizaret Wextê van dîdara dikeyn û van peşdariya dikeyn di van konferansa da li gel van kompanya armanca me ya serekî ew e ku ew bêne ser xetê li herêmê evî berhemê cotyarêt me bibînin da ku bo wan bazarek bête peydakirin li dervey Kurdistanê û da ku ev berhemê wan bête kirîn û ekîd eve dê bite egerê wê hindê ku kertê çandinê di Herêma Kurdistanê de bête pêşêxistin. Baş e di vê demsalê de eke em behs bikeyn û heta di mahiya salê çend cûre berhemên kiştûkalî yên destê cûtyarên Herêma Kurdistanê bo derve dê bihêne hinartin û bo kîjan welatan? Bi hejmar ji kerema xwe. Wellahî be hijmar hata niho yanî wekî dibêjin destpêk e, belkî par hijmar li dev me hebûn ka par hin 10,000 tennêt pitatayê hatîne rewanekirin bo Siûdiyê an bo Îmarat an bo Qeter bes ev sala hêj bila bêjîn amara dumayê me tehdîd nekiriye bes her dîsa nihoya dest pê kirî dîsa tesdîrkirina pitata bo Îmarat û bo Siûdiyê û bo Qeter. Her wesa jî par sêv me hebûn, ev sale sêv ji dê çin bo dervey welatî. Hingvîn jî par jî çobû ev sale jî dê çit. Tirî ev par neçobû. Yanî bi rastî par bo tirî kêşek hebû bes ev sale em ê kar dikeyn ku tiriyê herêmê jî bête rewanekirin bo dervey herêmê. Par hijmareke baş ji hinarê herêmê jî hate rewanekirin dîsa bi taybet bo dewleta Îmarat. Bêguman me hindek birincê heyî Akirê û simaqa Akirê û hindek berhemê diyê navxwe jî ne bes bo welatê Xelîcî têne rewanekirine, belkî hindek berhemê wesayê têne rewanekirin bo Ewropa jî bi taybet jî Almanya û Swîd û ewan welatan. Baş e. Mijara bi pîşesazîkirina berhemên kiştûkalî yek ji armancên hewe ye. Bo vê hewe çi kiriye û çi hemahengî li ser astê herêmî û navdewletî heye? Bo pêşdebirina vê sektorê û bi pîşesazîkirina berhemên kiştûkalî di nav xwe ya Herêma Kurdistanê. Ew sîstemê klasîkî yê berê yê ku bab û bapîrê me kar pê dikir bi rastî niho wextê ser da çoyî. Ji ber vê hindê siyaseta hikûmetê bi giştî û ya wizaretê jî ew e ku em teknolojiyaya nû bînîne di evî biwarê çandinê de. Halê hazir em dibînîn belkî jimareke mezin ji malê şûşeyî û plastîkî yê peyda bûyn. Armanc ji wê yanî înana vê teknolojiyaya nû evê meknenê ye bo nav kertê kiştûkalî ew e ku em kêmtirîn av, kêmtirîn erd berhemekî zêdetir. Belkî niho ew erdekî gelekî zêde diviya heta tu 100 tonnê xiyara berhem bînî. Bes tu no lê birêne cotyarê me di xaniyê plastîkî de û di xaniyê şûşeyî de bi hezarata tonnê xiyara û tamatayê berhem tînin, aveke kêmtir bikar tînin, erdekî kêmtir bikar tînin û belkî berhemekî saxlemtir û baştir jî yê berhem tînin. Her wesa ne bes bo çandina patata, mesela no bo patata. Boçî ev berheme hinde zêde bûye li herêmê her çende berê belkî berhemekî gelekî kêm bû. Me ya hewl day û li gel ew kompanya û cotyarê me yê nemûneyî ka ew meknene û teknolojiya û pîşesaziya li Holanda heyî bo berhem înana patata hemû ya hatiye veguhastin bi taybet bo devera navkurê. Ew منطقة nîveka Akirê û Berdereş û Şêxan da belkî ew teknolojiya nû ya hatiye wê der. Vêca ne bes di van biwara da. Belkî di berhem înana hêka da, di berhem îna çêkirina ew kêlgehê pelewerayê pêşkeftî em ê muhawele dikeyn hemû ew meknene bêt xwe bo berhem înana genmî tu bîne no mereşatê hikûmet çawa harîkariya cotyara dike ji bo bikar înana van sîstemên niyên teknolojiyên bo berhem înana kiştûkalî bikar tên mesahekê kêmtir têçûyeke kêmtir her wiha berhemekê zêdetir di van şertên giranên seqatê de derbas dibît ku av ya kêm e. Hikûmet çawa harîkariya cotyara diket? Belê. Hikûmet em wek wizaret belkî tiştê herî serekî her cîhetek bivêt xaniyê plastîkî an yê şûşeyî bikar bînet bo berhem înana çandinê ya kiştûkalî tu bîne mesela xetwa êkên nikmel wizaretê me lêxweşbûna gumrikiya heyî bo van cîheta. Yani belkî wextê her tiştekî îstîrad dikin mesela ji çi welatekî hebit ji Fransa bînin, ji Holanda bînin, ji Tirkiya bînin tu bîn em wek wizaret muhawele dikeyn ku çu gumrik ji wan nêtestandin bêguman ew kompanyayê vî şolî dikin an cotyarekî nemûneyî vî şolî biketin ed her buwarekî da no buwarê mirîşkaş da. Wextê em lê xweşbûnê gumrikî deyne me'melêt elefî xudanê kêlgehêt pelewera ev yê xudanê me'melêt berhem înana hêka tu bîne pirastî ev e barê wan sivik diketin û ev e bite de'meke baş ji nahiya hikûmetê bo van proje. Harîkariyeke diye hikûmetê belkî ew e nerxê kehrebê. Yanî tu bîne daîmen her projekî kiştûkalî bit, em wek wizaret muhawele dikeyn kîtaba bideyne ewan cîhetêt peywendîdar û bi taybet wizareta kehrebê da ku kehreb bête dan bo van cîheta, bo van cotyara bi se'rekî med'ûm. Her çende timûhê me tu zanî du du babetêt heyn, du babetêt heyn. Hindek berhemînana kiştûkalî kompaniyan e û cotyarêt nemûneyî ne û ew cotyarêt mezin in. Belê em wek wizaret ne bes hizrêt wan tinê da dikeyn. Belkî em hizrêt wî cotyarê ku î kiçkok an yê ku îmkaniyatêt wî mehdûd jî hizrêt wî jî da dikeyn. Ji ber vê hindê em hewl dideyn daîmen hindek harîkarî bo wan cotyarat jî hebin, ev yêt ku li gundat jîn, ev yêt ku îmkaniyatêt wan it mehdûd. Ji ber vê hindê tu bîne daîmen em daxwazê dikeyn ku sîstemek hebitin, ev yê îanatêt zîraî, ev îanatêt zîraî bo cotyara heke gazwayil bêt, heke semadê kîmyawî bêt, heke meselan tovê çandinê bitket binetoye û heta dumayê. Eve jî ekîd eve de'meke bo cotyara da ku wekî dibêjin di karê xwe da bitir pêş bikevin û berhemekî baştir jî bi dest wan bikevitin. Baş e Hêjayê Kerîm Silêman Birîkarê Wezareta Çandinî û Çavkaniyên Avê ji Hewlêrê gelek spas bo te. Xêr hatî.